Gereka ev cih û mal di destê malmezina de be. Dehak û mal. Ez çend kesî re çê nakim ji elmê xwe pê de. Êvara we bi xêr. Erê bavê Nezî, sineta dinyayê wilo ye. Em jî bi kêf û xweşî hatine cem we û li ser citka we rûniştina ku destê qîza we bixwazin ji bo kurê me. Çima tu li mayê ecmayî bavê Nezî? Tu zanî ku em hatine qîza te bixwazin. Ez zanim hûn hatine ji bo qîza min bixwazin. Bes ez bi qelend difikirîm. Niha ka tu spî dişixulî yan tu bi reşî dişixulî? Û te îqama xwe dayim standiye yan na? Ne te dît mîrat, kerem ke vêca. Ger tu karibê qelenê wê bidê, bera ez ne lawê bavê xwe bim. Belê keko bavê Nazê, de ka bêje daxwaziyê we çi na, yê bûkê çi na? Pêşî em dixwazin ku dawat li bircê xewnan bê. Ê, çi pê ve heye? Bera zarok kêfa xwe bikin. Baş e, kîlok zêr, tirbêleke sorî Marsîs 10,000 euro û xwarin jî kebab û dengbêjê Edlê Hiznî. Bavê Nazê, wilo gelekî pir e bavê Nazê. Tew feqîrê Edil, çûye rehmetê, ez ê wî ji te re ji ku dê bênim? Ê ya me çi ye biraya min? Ez qelenê qîza xwe wilo dixwazim. Qey em kêmî xelkê ne? Na welleh biraya min win ne kêmî xelkê ne. Lê em in yê kêmî bengê ne. Heger benga diya me hebana, incex têra telebatê te û keça te kiribana. Û ji xwe 400 mûmî ji bîr nek. Mûmê çi? Mûmê hinê? Na, 400 mûm in. Yek kêm bê jî em qebûl nakin. Çê te dimêzênê? Mûm berî qelen in. Ji xwe te ji min re negot. Vîdeoklîp wê kî çêkê? Erê erê erê. Tê bîra te çaxê ku min jin anî a erê me du mal xwe dît kirin birayê min. Erê dem guhertiye dinya wilo ye birayê min. A a a a a. De baş e birayê min. He? He? Ser xêrê bê. Erê erê erê. Nas dikim nas dikim nas dikim. Nas dikim. Bavê wê nav mire bû erê erê. De baş e birayê min ez jî zê vegerim çayxana xwe. De baş e. Xelk lêviya me ne. De baş e baş e. Xatirê te. Oxur. Li nav Kurdan şeva dawî ya berî dawetê jê re dibêjin şeva hinê û ya serhinê. Dibe li aliyê zavê di derengiya şevê de dest bi hinekirina zavê dikin. Dibêjin dibê leganeke mezin tînin û hinê tê de çêdikin û dibê çend mûmeyan tînin û tê de datiçikînin. Dibêjin dibê kursiyekî tênin, kursiyekî xemilandiye li nava malê datînin û zava tê li serê rûdine û xelekekê li dora zavê girê didin. Dibê bira zava tê dirajê wê sênîka hinê ya ku mûm tê de daçikandîne, didîne ser serê xwe û li dora zavê digere û li dora serî wî digerîne. Û dibê li aliyekî din li Amedê mûnikan tînin dixin sênîkên biçûk de û sê kes tên Her yek ji wan dirajê di sênîkên mûnikan û li dû hev û li dora zavê digerin. Dibêjin li gorî stranê, li gorî dengê daholê dîlanê dikin û dibe çend kes tên strana yek mûmik dibêjin û yên din jî li dû wan vedigerînin. Dibe şahiya hinê heya ku mûm bihela dom dika. Dibe bi dorê yek bi yek ew legana hinê ji dest hevdu digirin û di ser û berê zavê de direqisin. Dibe di dawî de xort wan mûman nîvvemirandî direvînin. Wilo bi vî rengî dawiya şahiya hinê tê. Birazava hinê tîne û dest û lingên zavê hine dikin û dest û lingên wî yên hinekirî bi destmalên nû dipêçin. Û dibê ya mayî jî li xort û mêvanan digerînin û dibê pişt re şêranî û meyvê ango fêkî li mêvanan belav dikin. Dibê bi belavkirina şêraniyê dawiya şahiya şeva serhinê tê. Kuro lawo ev çayxane bê xwediyê lawo go ez çay ji xwe re neyênim kes ji min re nayênê. Ka ew dema go yekî ji vir çay tanî yekî ji vir çay tanî. Erê bavê şaho. Neyse. Em ê vegerin çîroka xwe. Dibêjin di wê şevê de serhine li aliyê bûkê jî heye. Di êvara Serhinê çend berbûkî û xwendî ji aliyê zavê diçin aliyê bûkê ji bo Serhinê. Dibê ji wan re dibêjin berbûkiyên Serhinê û ew jî mirovên zavê yên pêşîn e. Dibê xweşk in û jinbir in û jinmam in û jinxalên zavê ne. Dibê aliyê bûkê xelatên giran ji wan dixwazin. Dibê bûk jî wekî zavê tînin û li ser kursiyekî didin rûniştandin. Dibê ew jî gelekî pêwist e ku xwişka bûk destpêkê de rajê legana henê û li derdora bûkê bigerîne û bi dû de yek di dû yekê de rajê legana henê û ji destê xwişka bûkê bigirin û li dora bûkê bigerînin û bi vî awayî heya dawiya hilandina mûman tên. Dibê keç û jin tev li dora bûkê dibine rêz û dest bi strana dikin û yek ji wan stranan jî ha hinê bînin. Dibê hin ji wan dibêjin û yên din jî li dû wan vedigerînin. Hinê bînin teştêkîn, hinê bînin teştêkîn, şîr û şerbetê çêkîn, şîr û şerbetê çêkîn, kevçî bi kevçî hûn lêkîn, kevçî bi kevçî hûn lêkîn. Bînin destê zavêkîn, bînin serê bûkêkîn. Dibêjin dema hinekirina bûkê, bûk destê xwe venake. Heya ku yek ji berbûkiyên zavê were û zêrekî têxê nava destê bûkê. Lê piştî ku berbûkiyên zavê zêr dixin nava destê bûkê, wê destê wê digirin û bi destmalên neqişandî destê wê girê didin. Lê piştre xwişka bûk tê û sênîkê tînê ta ku dest bi diyariyên serhinê bikin. Û dibe ew diyarî jî cûrbecûr in. Ji berê ve ji aliyê berbokiyên zavê ve dest pê dikir. Ewan jî pera û zêr davêtin. Ê feqîrê zavê dest û lingî wê hine kirin û serhina wî xilas bû. Lê ya bûkê têra wê ji wê zêr bigenê da. Lê jinên Kurda Hêja ne ku ev qasî zêr û pere bi wan re bidin. Dibê bi dû de dor tê ser aliyê bûkê. Dibê ew jî xelatê xwe yê giran bi bûkê ve dikin. Ew jî dêya bûkê ye, xwişka bûkê ye û jinbirê wê ne. Û bi dû de ber bi gundiya ve diçê û ew jî diyariyên sivik davêjin wekî firaxê malê. Dibê piştî serhinê dîsa govend bi stranan geş dibe. Û yek ji wan stranan jî ev e. Îro me çîroka xwe xelas kir, heta çîrokeke dî, şevbuhêrkeke dî bimînin bi xêr û xweşiyê de.